Ji bo ruhê hemû şehîdên şoreşê em deqeyek rêzgirtin ji we dixwazin. Di serî de xêrhatina hemû dayikên xwe, hevalên xwe dikin. Îro komxebata Ronesasa Jinên Êzdî bi şiara birêxistinkirin û tekoşînê Em ê bibin pêşengên civaka demokratîk û azad. Berî her tiştî em bi minasibeta vê komxebatê şehîdên meha heşt, şehîdên sê tebaxa 2014 û hemû şehîdên ku di vê mehê de ji bo parastina çand û baweriya êzdiyatiyê li ser axa qedîm, axa pîroz şehîd ketin û canê xwe dan bi bîr tînin. Bi rêzdarî bejna xwe li ber bîraniyê wan ditewînin. Bi rastî jî komxebata ku îro em ê li vê dirê li dar bixin gelekî girîng e. Bi taybetî jî di pêvajoya ku em tê re derbas dibin ku ev demekî dirêj e bi pêşengtiya Rêber Apo bi banga Aştî û Civaka Demokratîk ku li her derê Hem li welat hem li dervê welat guhertinên gelekî mezin çêdibin. Di vê pêvajoyê de herî zêde Rêber Apo bi peyamê xwe, bi nameyên xwe barekî gelekî giran da ser milê civaka Êzidî. Li ser vî esasî em di vê komxebatê de silavên xwe li ser navê jinên Êzidî, li ser navê civaka Êzidî ji Şingal hetanekî bi Îmraliyê ji Rêber Apo re dişînin. Yê ku hêlayî wek civaka Êzdî em azad li ser axa xwe jiyan bikin û bû sebebê ku bi hezaran Êzdî bikaribin xwe bi rêxistin bikin û li ser axa xwe li ber xwe bidin, fikrê Rêber Apo bû. Ji bo wê yekê jî çawa di fermanê de jinên Êzdî ji rêxistinkirina civakê re pêşengtî kirin, Dayikên Êzdî, keçên Êzdî ji bo parastina vê civakê ked dan, te'b dan, li ser fikrê Rêber Apo ev 11 sal in li ber xwe didin, têkoşîn dikin. Di merheleya nû de ku Rêber Apo barekî giran da ser milê jinên Êzdî, Bi taybetî jî di nameya ji bo Konferansa Ronesasa Ronakbîrî ya ku berî niha hat lidarxistin, di nameyê de Rêber Apo got ku pêşengên esasî yên vê tekoşînê jin in. Rêber Apo ji me bêhtir yanî seknekî xurt, bêhtir pêşengtiyê dixwazê. Di heman demê de baweriyekî gelekî mezin dide civaka Êzdî, dide jinên Êzdî. Ku bi rastî jî ew ê di cihekî weke Şingalê de bikaribin bi avakirina Ronesasê pêşengtiyê ji gelên Rojhilata Navîn re bikin. Ji bo wê yekê jî baweriya ku Rêber Apo dide civaka Êzdî dide jinên Êzdî em ê heta taliyê lê xwedî derkevin. Heta taliyê li ser vî fikrî xwe birêxistin bikin ji bo azadiya civaka xwe, ji bo azadiya hemû mirovahiyê em ê erk bidin ser milê xwe. Di vê komxebatê de em di wê bawerî de ne ku ew ê nîqaşê gelekî girîng bêne lidarxistin. Her wisa ew ê bibe wesîleyekî ku bikaribe Di heman demê de fikir pêş bêxin ku jin bikaribin di guhertinên esasî ên civakê de, di guhertinên fikrî yê ku di civakê de ber bi pêşketinê, ber bi ronahiyê ve bibe, jin wê pêşengtiyê bikin. Ji ber ku di nava van 11 sale de careka diyê ku pêşengtiyê esasî kir jin e. Ji bo wê yekê em gelekî girîng dibînin ku di vê komxebatê de nîqaşên gelekî dewlemend bên lidarxistin. Di heman demê de ji bo tevahî civaka Êzdî ku li derveyî welat, li welat ku jiyan dike, ew ê di navenda pêşengtiya wê ku bikaribin pêşengtiyê bikin wê Şingal bê, di nava Şingal de jî wê jinên Êzdî bin yên ji Şingalê bin. Ji bo yekê jî gelekî girîng e, bi taybetî ji pêvajoya em tê re derbas dibin ya ya heyî gelekî girîng e ku em jê re pêşengtiyê bikin. Yek ji pêşengtiyê esasî ku em di vê derê de jî careka dî bi biryardarî dibêjin ew ê azadiya fîzîkî a Rêber Apo bê. Em weke civaka Êzdî dixwazin ku bi awayekî azad bi Rêbertî re diyalog bikin. Heta talî ji bo navê em ê tekoşîn bikin. Ev komxebat jî û bi gelek şêwazên dîtir ew ê tekoşîna me berdewam bike. Yanî ji bo ku ev Ronesans pêş bikeve, mezin bibe, dewlemend bibe, rêya esasî ew e ku em bikaribin bi awayekî azad bi Rêber Apo re jiyan bikin, bi Rêber Apo re diyalog bikin. Ev gelekî girîng e ji bona me. Heta taliyê em ê bibin parçeyekî esasî yê têkoşîna ji bo azadiya fîzîkî a Rêber Apo. Ji ber ku wek civaka Êzdî, weke jinêk Êzdî em azadiya Rêber Apo azadiya xwe dibînin, heta taliyê ji bona wê em ê têkoşîn bikin. Û di heman demê de îro rojekî gelekî girîng e, ew ê bi Rêber Apo re hevdîtin bê lidarxistin. Bi rastî jî rojekî gelekî bi kêfxweşî em ê li vê derê derbas bikin. Di dawiyê de em carekayî dibêjin, em vê komxebatê li Rêber Apo pîrozî dikin, li hemû dayikên xwe pîrozî dikin. Em ê bi avakirina civakekî demokratîk, civakekî azad, bi azadiya fîzîkî a Rêber Apo em ê azadiya civaka xwe û hemû mirovahiyê jî misoger bikin û em ê bikaribin ku bi serkeftî gavên xwe bavêjin. Ji niha de em serkeftinê dixwazin û em spas dikin. Tarîfa herî rast a ji bo Ronesansê ew e ku wek şoreşeke zîhniyetê were binavkirin. Taybetiyên herî girîng ên zîhniyeta Ronesansê ev in, Ruhê mirov ê ku serdema navîn vemirandibû ji nû ve can pê xist. Lê vê dinyaya ku têra xwe bi xirabiyan tije bûye li xwezayê vedigerê, ji domayan vediqetî û bi hişê mirov ewle dibê. Şoreşa Ronesansê ya wê werê wateya ku ev ax careke dîn hişîn bibê, bibe besta evînên mezin, rê li ber destanan vekê, dengê şadîbûnê bi derdorê bikevê û bi xewnên bihiştê yên nû û rast şiyar bibê. Dixwazim bibêjim, ez di her şert û mercî de Têkoşîna wan destek dike. Azadiya Êzîdiyan û azadiya gelê Rojhilata Navîn bi hev ve girêdayî ye. Di vê çarçoveyê de Banga Aştî û Civaka Demokratîk bersîva li dijî 73 fermanên Êzîdiyan e. Pêvajoya ku me daye destpêkirin herî zêde wê hebûn û azadiya Êzîdiyan pêk bîne. Ev bang ronesans e û herî zêde jî wê ji bo gelê me yê Êzîdî ronesans be. Ev pêvajo wê bi hêst û têkoşîna hevpar bi ser bikeve. Ez dubare silavên xwe yên bê dawî dişînim.